جاردا سلافێژان هەفتیت نەمایە تایبەت دیگە لە بەڕێز جەمیلبایەکی ئەفسەررووکی کوما جڤاکên کوردستان کێجێکی ددومە. برێز بایەک بێگومان پرسێکمە کرد بۆ لەسەر لە دارخستنا کۆنگرێ نەتەویە کوردان دەبێژن ئەف کۆنگرە خاوەنا سەدان ساڵایە کوردانە. bi سەدان ساڵە کورد بندەستن هەیە نها تەفگەرên کوردان قەت نەگەشتنە لە فاتنەیەکی ستراتیجێکی هەفبەشی کوردان نەبوویە ئەجندەیەکی هەفبەشی کوردان نەبوویە. بە گەرمی vێداویە هاتە بەحەزکردن و کۆنفرانسەی کۆنگرێ نەتەویە کوردان لە هەولێرە دەبێتە لە دارخستن کۆمیتە ئامادەکاراتە پێکەنن حتا چەندین جاران هاتە پاشخستن. حتا تەژیک ئەیکی دەداخوانیان خوادا گوتبوو ئەvە جهێگومانیە بوو جهێگومانیە بدیتناتە وەکو بەرپرسەیەکیش تەفگەرên گرنگ و بە باندۆرên کوردان بوو جهێگومانیە بۆ هەندا تێتە پاشخستن ئەف کۆنگرە. Kongrê netewî lazime bi ser keve. Hemî hizib jî, hemî sazî jî bi mesuliyet lazime nêzik bibin. Çika daxwaziya gelê me ye, daxwaziya dîrokê ye. Daxwaziyê dîrokê gel nikane bê mesuliyet nêzik bibe. Di vir de her hizib, her sazî lazime wesfeyê xwe pêk bîne. Rast e gelek pirsgirêk durist dibin. Vana normalin. Çünkü bi 100 sala Kurd koletî jiyan kiriye. Kurdistan parça parça biye. War kongrekî netewî bê pirsgirêk pêşxistin ne rast e. Pirsgirêkê hebin. Meriyel ve jî netirsin. Pirsgirêk lazim e ben fehm kirin, ben çareser kirin. Hayat nefam kirin hayat. Ava. Naha em pirsgirêka fehm dikin, em dixwazin çareser bikin. Em dixwazin her kesik jî bo çareserkirine bi mesuliyet nêzik bibe. Baweriya min e her kesik jî bi mesuliyet nêzik bibe. Çünkü dîrok ve dixwaze, gel ve dixwaze pêşkeftinê li rojhilatên navîn tên jiyan kirin, pêşkeftinê li Kurdistan tên jiyan kirin veya dixwaze. Ewro gelê Kurd li rojhilatên navîn biye wata yekemîn. Statû bê Kurd çenabin. Statûyekî teze çebibe alser Kurd çebibe. Bo ve Kurd lazim e bi rûyekî teze derkeve pêş rojhilatê navîn pêş însaniyetê. Vaya hürmetê Kurd daha gewre bike. Rast e pirsgirêk hene. Pirsgirêk him nav Kurda da hene, him jî devletê dagirker. Dîsa hinek devletê nav netewî pirsgirêka durist dikin. Êkeş mijarên girînkên Kurdan mijarên çareser mijara herî girînk ev ye. Hemû tevgerên Kurdan li dîrokê heyana ew dibêje pirsgirêkên me hene hemû derdan dizanin li îradan ya dermankirinê nîne. Gelek caran dibêjin bi sedema îrada xwesepandinê îrada berjewanxaziya aliyên Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê Kurd heyana bê stotuman e. Tu dibêjî pirsgirêk hene. Gelek caran tê gotin çavdêr em dê li nav xwe dest pê dikin. Gelo pirsgirêka li darxistina kongirê netewiyê Kurdan pirsgirêka aliyên serekî ne taybetî partî ve PKK çiyeketî ve herêkî hez dike zêdetir ecendayê xwe bisepîne. Wekû çavdê dime vê êkeş pirsgirêk hene. Rast e. Yani kongrê netewî da beşik, partiyek nikane seyterê xwe çebike. Her partiyek dikane kongrê xwe çebike qarê xwe werkire. Di kongrê netewî da karar bu beşikî bu partîna neyen wergirtin. Bu gel, bu dîroketen wergirtin. Bu tevayî beşa, bu tevayî gel ten wergirtin. Bu megu lazım e karar pek ve müşterek ben wergirtin. Eğer karar ki partiyek ya beşik kabil nekir lazım e ev nebe karar. Hemmi beş, hemmi iki tevli kongrê netewî dibin karar pek ve wergirin ev kararına ki hizmeti dîrokê bikin hizmeti ev pirsgirêk heye wekû aliyek hez nake qarara. Pirsgirêk zêde nîne. Pirsgirêk di kî derê de ye? Pirsgirêk di modelê kongrê netewî de ye. Niha divê de em mesela modeleke dixwazin pêşxin, hinek partiyê dike dixwazin modelini dike pêş bixin, ve jî xezayî ye. Yani em nikarin bêjin em tek modela pêş bixin bayê dike pêş nexin. Her keske modelê xwe bixwaz pêş bixin ve heqê wan xezayî ye lazim e ser vê nîqaş çebin li vê derê lazim em bigên noxtekî müşterek model da.
آیا او یک ویدای پرسکریک یک دیگه پرسکریک de delegat hejmarê wan diyarkirine daya. Mesela hinek dibêjin işte delege lazım li beşikî zêde bin, beşê dike kem bin. İşte hinek partî baz zêde delege tevlî bikin. Ya hinek dibêjin işte saziyê medenî ba delegê xwe zêde bin. Di vir de hinek pirsgirêkene va jî xezayî. Yani vana normalin, vana meriye war gewre nekin, nebêje pirsgirêkê zor gewrene. Vana çareser nabin. Hayya naji gelik pirsgirêk hebin çareser bin. Kem geçtin vê aste, warem geçtin vê aste. Divir da meriye xeyalî nebe. Meriye war nebêje işte ew qonra hemû pirsgirêka çareser dike. Awa ye prevebirina kongere înçawa pirsgirêkene çareser nabe. Her nêzik ji şaş. Awa ye serpereştîkirina kongereyê. Heta niha pirs heye dibêjin awa ye serokatiya kongereyê. Bu numuneyekî ji ber pirsên yekîtiyê dibêje pêwîst e serokê kongerê yan Celal Talabanî be yan Abdullah Öcalan be. Bêguman hene jî dibêjin Mesûd Barzanî serokê vî kongereyê be. Aya pirsgirêk li ser çawatiya prêvebirin û serkirdayetîkirina vî kongereyê ji di nav aliyên siyasîdanî ne gelo? Her kesik dikanı bibe serokê kongre. Dalîma da pirsgirêk war nîne. Em bu şahsa nîqaşa nakin. Em bu sistema, bu mevduya em nîqaşa dikin. Yani armancı kongre çiye, qarê kongre çibin, sistema çibi, em ve nîqaş dikan ve esas var dikirin. Eger te karar müşterek wergirtin. Vexte kî bibe serok jî eva qarara pêk bîne. Nikanil gel xwe qarara pêk bîne. Kî dibe ba bibe. Bu me pirsgirêkî war nîne. Belkî gel hinek partiya ew pirsgirêka hebe. Em ve jî normal dibînin. Fakat em ve rast nabînin. Yani lazım e meselê şahsa merî dernexe pêş. Lazım e merî model, li ser model nîqaş bike. Lê pirsgirêka şexsa ye niha? Qarara nîqaş bike. Niha pirsgirêka şexsa Ne ye? taxmin nakim. Ser şahsa war pirsgirêk hebe. Dibêjin Em dibêjin modelê hewbeş, serokatiyê hewbeş hebe. Hinek dibêjin ne lazım e serokatiyê hewbeş be serokatî hebe. Ew jî ve dibêjin nîqaşa ne dawî da taxmin dikim di ser modelekî demokratîk em ê pêk bin. Yani bidîna da dêge ne lafatine li ser vêkê? Yani umuda min ne we, daxwaziya min ne we, hereketê me jî bo wê kar dike. O dibêjin ecendayên derve jî hene. Bu nimune ew welatên ku berjewendî li Herêma Kurdistanê heye gelek caran dibêjin destêwerdana rastarastiya wan heye. Bu nimune Tirkiye. Dibêjin Tirkiye, Ne tektir? Tirkiye heta İran jî bêguman bandoriya heye gelek welatên dîrtir jî bandoriya wan hene. Dibêjin ev naxwazin divê rewşa guhertinên rojhilata navîn Kurd statûyekî an hevbeş hebe. Gel û bandoriya wan welatan heya çandê tu li ser kongereyê dibînî eger hebe ew aliyê cî becî karê van bandoriya ta çend giring e bête destnîşankirin. Yani hem devletê dagirker, Tirkiye, İran, hinek devletê navnetewî dixwazin kongre wekî daxwaziyê wan çebibin. Naxwazin ew kongre bibe kongrekî netewî nekeve xizmetê gelê Kurd. Dixwazin ew kongre tê keve xizmetê wan zirar nediwan. Veya aşkira dibêjin. Kurd nikan ve qabil bike. Kurd ve kongre bu devletê Tirkiye, İran ya bu devletê navnetewî çenake, durust nake. Dixwaze pirsgirêkê nav xwe çareser bike. Dixwaze pirsgirêkê xwe cîranê xwe çareser bike. Dîna ta wê sene di nava Kurdan da ku Oret vê qebûl nekin, vê ecendayê qebûl nekin, vê siyaseta welatên din qebûl nekin. Hind hêsene bêguman dibêjin girêdayê berjewendiyê nan e. Dîna ta îrada wan heye ku bu berjewendiyên xwe tenazulê bikin pêxemeta berjewendiyên giştî vêkê qebûl nekin. Kurd ber vî îrade bîne di çi? Kurd bere lewaz bî. Bere tesirê devleta ser Kurda çedibît. Ew kem dibe. Eger işte karê kongrê netewî em pêş bixin, ew a daha jî kem bibe. İradeyê Kurd a daha gewre bibe. Lazim e jî em îradeyê Kurd gewre bikin. Îro li rojhilatê navîn Kurd biya quwata yekemîn. Bê Kurd statûyê teze çenabin, istixrar çenabin. Ew li rojhilatê navîn pirsgirêka gewre a Kurda ve pirsgirêkê da gewretir çi pirsgirêk nîne. Lazim e vê pirsgirêka çareser bibe. Eger vê pirsgirêka çareser nebe, aramî istixrar bu keskî çenabe. Lê bi vê tevlîhebûna Kurdan tarîbata çeve. vê Ve wekî Kurda lazim e hemû devletê rojhilatê navîn, devletê navnetewî
بخوازن او بله برس بايك بس هيك برسين جرين كفايا قالوا اف جوهرتنا روشالاتا نافين هاتي كرين قالك جارم كي تجي بحث كي سروشني ديزاين كرنا روشالاتا نافين بيغمان كورجي كي تني قالك وبندس روشالاتا نافين بيغمان كورت وكملت وكو قال سربيانا لي قالوا اراده سياسيه اليين سياسيين كردانيين بباندور هي کو اوجی بکار بنوان هم گوهرتنا بو برجواندین کردان بشکنی نک و کو جارین پیشین جاره کدن بو برجواندین تایبتی اف فرصه جدس کردان دچه آیا اف اراده هي اراده هي tabii ام خو اراده ببینن در ویمج اراده هنه در ویمج gellik parti bu ve xabat edikin tekoşine dikin nam beşi Kurdistan tekoşine netevi heye tekoşine azadi demokrasi heye geçti astı keji bu ve Kürdi ne bereye ve derçüye Kürt artık hadi nasnameye, hadi iradeye, hadi nırxa Kürt de statüye inkar imhada naxazıcağım biki. De ser erdekha vak hamı milleti rojlati navin de xazı bi nasname xa bi nırxı xa bi azadi jiyam biki xa reva bibe. Qari ve daya lazım herkesi hürmeti ve qare bigir. بله برس بایی که بگو من دنها دا تبحث کردن دنها چپمنیه دا کو AKP پاکیجه که نو جبو پیواژه عراق گینه بگو من عالی کردان هایدره نراگشتی هایدره دنها و پاکیجه دا چه دچبه پیشتری اردوغان را گاند بو کو بگو من باوی که فرمی زمان کردی و کو زمان که فرمی دنها و ترکیه دا نهایت ناسین ددمه که دا کو کرد لور بگو من مافیای خزای خودی زمان خوبه دیدنا اف دنها و پاکیجه تخمین دکن چه بگیرم Na peşkeftinek li rojlatê navîn û li nav Tirkiyeyê pêşdikevin hikûmetê Tirkiye zor dengav kiriye. Zahmetiye de ye. Hikûmetê Tirkiye bo ki divê dengaviye de xwe derbixi yek pakêtê ki pêş dixi asas war digire yek jî rojava asas war digire. Dixwaze rojava têk bibe û yek jî vê pakête pêş bixi ki bikarin divê zahmetiye de خوا در بخه آرمانچه خوا اوه به پاکت دو آرمانچه خانه یک دخوازه هر کس کی بخوابینه işte hükümet paketi ki demokratik bine peştiği dixwaze işte perskeki demokrasi kur çare serbiki dixwaze be veya heviye çebikil gel herkes ki kes tişki neki gil diji hükümete kes işte berxadan neki çı işte peşketine çeneki gibi kanı var biçi helbijartına kazanç biki. Eğer PK ava kabil nekir işte ki pengavını nu avet kararını peşxiz ki beji me dixwast em pirsgirêkê çareser bikin me dixwast em demokratik bînel Tirkiye pêş bixin PK neşkem ve pêş bixin ki sücê xwe bavê ji ser PK armancê wan da paket pêşxistin bu veya divê pakêtê de çaye kes nizane hiç kes ki lan te behsê Rojava kir ne mera ne Partiyê Kurd êdike ra ne Quwatê Demokrasiyê Tirkiye ra kes ki ra nîqaş nake têda çaye kes nizane dibêje pakêteke demokratîk pir gewre ye işte em ê demokrasiyê pir pêş da pêk bînin em ê her keskî jî memnûn bikin ve dibêje li dünyayê keskî pakêtê demokrasî war amade nekirine êkî xwastî demokrasî pêş bixe bi quwatê demokrasî her keskî ra nîqaş dike pakêtê xwe war amade dike bi xwe çi gotin derketin televizyonê gotin em ê hevdê Eylül'e îlonê işte Menderes li Tirkiye hani hatibî darda kirin îdam bibî bere Başbakanê Tirkiye bî işte dibêjin ew işte şehîdê demokrasiyê divê dîrokê de em ê pakêtê demokrasî pêş bixin ewa gotin bi xwe televizyonê de gotin hevdê îlonê derbas bî ve roje çi daxuyanî bile nedan ne ki paket pêş bixin daxuyanî bile nedan bo çi daxuyanî nedan kes nizane dibêje em ê heta dawiyê vê manga işte ve paketê diyar bikin alîkî vaje çi dibêje Erdoğan dibêje namimkün e bi zimanê Kurdî perwerde çaye bibe
ki dixwazin bi zimanê Kurdî perwerde çebikin, dixwazin devletî li Tirkiye ava bikin, dixwazin devletê me, welatê me parça bikin, em rê nadin vir, kî dixwaze bi zimanê Kurdî perwerde bike, ba kerem bike, biçi li kî derê dike, ba bike. Ve axtine dike. دۆڕۆتیەکێ بێگومان بوو وەکو تا گوتی تورکیا هەند مکرد هێت لەسەر کۆ ڕەوشە ڕۆژەوای کوردستانی تێک ببە لەوەر باندوریا کوردان نەهێلە لەوەر ستاتوها کوردان نەهێلە di demekê de wekî çavdêr dibêjin bêguman îlaqatiwan yê gelekê diplomasîk baş e yê iqtisadî jî gelek baş e di gel başûrê Kurdistanê. Di aliyekê de Tirkiye bi wî awê wekû tu dibêjî dijî Rojavayê. Di demekê de gelek îlaqatî di gel başûrê Kurdistanê heye hat nûçûn gelek heye bi milyaraha dolaran salan li başûrê Kurdistanê qazanc dike bi sadan bi hezaran kompanyan li vir e. Gelo ev îzdîwaciyeta siyaseta Tirkiye di gelvan her du parçan hûn ça texmîn dikin bu heye. Lazım e merli nezikbini devleti Türkiye, hükümeti Türkiye rastiye bibini. Eğer bu başur alakata var peşbıxı li Rojava alikariye cephetel nasra biki, şer gevre biki, katliamal ve peşbıxı irade geli me Rojava kabilnaki li Bakur bu ki pirskireke çareser biki müzakere peşnaxı stratejik nezik seruk apu nebe, stratejik nezik pevajoya nebe, vekte çava av devlete av hükümata rast nezik başurdu. Demek ki da hesabı ha hana, boye var nezik başurdu. Eğer başur kabildeki bu çı Bakur kabil nakir, Rojava kabil nakir. Avcı kurda, avcı kurda. Bu farkı başur, Rojava, Bakur peştığı. Dînata berseva ve perse çiye? İki kabil nakir. Sebep çiye? Bu. Lazım merive fehmi ki. Livir diyerek ki taktiki nezikti be. Dixazı bir taktik işte başur kazanç biki li diji Bakur li diji Rojava ravastı ki Kurdê başur li diji hükümeti devleti Türkiye ranavastı. Ki bu kanıl ve dere inkara katliamı berdavam biki. Abu veya eğer var ne bu irade Rojava Bakur kabil naki. Bu perskireka çareser naki. Eğer biratiye ne tek Kurdê başur birayê Tirkiye. Rojava jî birayê wî ye, Bakur jî birayê ye. Hatta birayê wî nêzik Bakur e. Bakur bira nebîne. Pirskireka çareser nekî. Başur ra alaqatê çebike bêjî em Kurd dinasin, em biratiye pêşdixin. Kê bi vê bawer bike? Li vir tamamî taktik ya xapandina. Ew taktik çi? Aya taktik xirabiyekê li Kurdistan dixwaze bi veşê. Taktik di navbera Tirkiye û di navbera hent aliyên siyasiyên başûrê Kurdistanê bandor heye ji bo ku li gor siyaseta Tirkiye û parastina berjewendiyên hin aliyên siyasî li başûrê Kurdistanê li ser hesaba parçên dinyên Kurdistanê handanawan li ser asasê pirsên netewî li ser hesaba parçên dinyên Kurdistanê tu vê yekê bû dibînî gelo. Em nel dijî alaqatê hikûmetê heremîne var ki alaqata bi devletê Tirkiye ra pêş bixe. Dikane alaqata pêş bixe. Lazim e ji pêş bixe cîranê xwe ye. Lazim e alaqatê xwe baş jî bike. Em nel dijî wê ne. Lazim e alaqat tu cara li ser beşikî dike, ser hizb dike pêş nekevin. Va lazim e bu hemû beşa, bu hemû partiya asas bi. Asas keva. Her kesik ve asas var gire. Vakit dike dikane alaqatê xwe çebike. Fakat alaqatê ser beşikî dike, ser hizb dike, ser şoreşnê dike pêş bixe. Dijminiye bike ew nabe alaqat. Nihada alaqat çaya bidît nate. Alaqat niha çaya. Devletê Tirkiye her alî val başûr xwe rexistin dike. Alî aborî da. Alî perwerde da. Alî tenduristî da. Alî istihbarat da. Her alî va Tirkiye li başûr kar dike. Dixwaze başûr tamamî tê bin kontrolê xwe. Û li bêxemete çi berçî gelek dibistan hene. Bi zimanê Tirkî. Hatta kîwan pêş dixe, Fethullah Gülen pêş dixe. Dîsa hinek xastexane hene. İşte hinek karê aborî hene. Vana hemû li başûr tesirê Tirkiye çê dike. Na çandê Tirkiye li başûr pêş dikeve.
و bu başur hatara. آیا کی سببه د سالات سیاسی باشور کردستان سببه کو افریقا دا ترکیه و کوتا Ve alakatta ki çedik ve alakatta hükümeti haremi çedik. Ot pe xemeta de hükümeti de ev çedik. Bandorya ve Yani çağatı geli dibini. başur ve alakatta çenak. Geli başur derveyi veya ki çedik hükümet çedik, devlet çedik. Gel çenak ki eğer ki Avru tesiri Türkiye herhali va li başur peştik ve li ki mesule geli başur ne mesule? کواتا اف باندوریه دوی چنه دی باندوریه دوی چه بن پیغمبر چه دیته کرن آیا و گوت اف معارضه گوتی کل باشور کردستان خبر خستن دکن مثلا فتح الله گولن و مدرسه ترکیه و حتی وجود عسكر ترکیه انها لبامرن لآمدیه لقانیماس لوی دور هيا میتا ترکیه بازادی لور هاتو چه دکه گل تو وی بچ دبین یعنی بدیت ناتا و کوی کش سرکردنه کش آلیین به باندورن کردستانه تو چه از ve خطر دبینم از ve aşkıra dibêjim ne ki Türkiye li gelê me başur hez dike dixwaze vira işte pêş bixe bû we işte xizmet bike aborî ve çak bike siyasetê vir çak bibe jiyanê vir çak bibe bû we nake bo ki li ser başur kontrolê xwe çêbikê bû we va karana hemû pêş dixe dixwaze başur tê bin seyterê xwe na aborî destkeda bi siyasetçi destî dadibe. Herkesik ve zanı. Avro Türkiye bi aboriye xwe, bi çandê xwe, işte bi perwerdê xwe dixwazin ser siyasetê başûr jî kontrolê çebike. Ve nakeve xizmetê gelê me başûr jî nakeve xizmetê hem beşa jî ve rastî ke. Eğer devletê Türkiye bi rastî alaqatê ki pêşxistî di xizmetê başûr da pêşbixistana em dijber ranewestin. مگوت یعنی امنال دیج علاقاتانن دکانه باشور هر حالی علاقاتی خو ترکیه راجی ایران راجی جیرانی خو همی را چه بکه لی پرسه کدیجیه گلک جاران شاندین بلندین پکیکی سردانا هولیره دیکن سردانا سلیمانیه دیکن دیگل برپسین بلند یعنی هم آلیان دیجون دیدم که دا گلو علاقات نوع و کو تفگر او باندوریا ترکیه لسر باشور کردستان علاقات نوع و کو پکیکی جی دیگل باشور کردستان دیگل دا سالادارین باشور کردستان دی نهادا چه از دای حتی چند باندوری هست علاقات ما همی را هیا اهبنجی او چک برای منه هم برای وانن هم جدانا ما بینیم ما دا işte برنامه جداهانه خبات دا جداهانه اسلوب دا جداهانه و تشکی خزاییه لدنیای ده همه ملت دا تشتی هایی ده کرده دا جایی نوا نقاشتا دا بحثوان آراستین خطرتی تا کرنه بیتا گوتی سببا که مری دجبرتی هفدرا بکن دجبرتی zihniyette dagirkere ya. Dagirkere zihniyeti dijberti Hristiyan nav Kurda ve dixwaze ki yekîtiyê Kurd çenebe ki Kurd li dijî havdî rawastî havdî tune bike. Kurd ve lazima xwe derbixe. Kurd lazima raxna bike. Ew dikeve mesleyê menfaatê gel. Çünkü raxna daim zindibine çevirdi. بر دنوا او هفدیتین نو دیگر رایدارن باشور کردستان گلو چجاران نقاش جدی نو چبونه لسر به تایبتی باندورین ترکیه به وی آراسین تگوتی لسر باشور کردستان او برو واجی اجندای ترکیه لروشاوی کردستان او بگم الباکور کردستان جی کو وقت بینی پیواجو چوا دمشه yani hem her hali ve her mesele ki nikaştık. O bersivaan çiye? Avcı nikaştık. Elbette ki bers ve wanda hani ki nehini hana hani ki kam daxwaz dikin hana hani ki kam daxwaz nakir hana. Vat tişki tabiye xazaya normala. Çünkü am cuda hizbin. Bername ma cudana. Usulü ma xabat cudana. Leberjamedin hevbeşin yani her tiştik vak havdi nabe. Tişti müşterek hana. Hevbeş hana. Ne kam pektenji hana. Mümkün yani. Her tiştik ne vakavdı ne var tişki xazayya yani. Böyle biraz var normal dibinim. Avda xatarji nabinim. Gelek caran bahsiyan dite tekerim taybetite bejin ilaqatin brez bayik digel İran'ya ilaqati tu yed başane gelu ilaqati tu digel İran'ya hene eğer hebin serçe esasın. Ev propagandana ana şerri taybet beştiği. Merkezi şerri psikolojik beştiği. Dibêjin işte de PKK'da ilk gavokana nizam tundrav hana. İşte nizam
bombe dibêjin Aleviye. İşte nêzîkî İran'a. Vana hemî bi zanabîn tên pêşxistin. Bu ki bikin, me bikin hedef. Hedefi hinek devleta. Va propagandana peş dixin. Yek jî devletê Tirkiye pirsgirêkê kur çareser nake, naxwaz çareser bike. Her kesik dixwaze ki pirsgirêk çareser bibe. Devletê Tirkiye bo ki rastiyê xwe veşêrî va propagandana peş dixe. İşte dibêje hinek kevokin, hinek nizam tundrewin, em ê ke asas wergirin, em ê bi ke pirsgirêkê çareser bikin. Em çareser nakin, em bi wê nikirin. Belê berê Yek jî dibêje Aleviye nêzik İran'a. Çünkü dîrokê da vaxta Osmanlıya Kurdê Alevî nêzikê İran bin. Niha jî İran Sûriyewna cephekin. Niha Amerika Tirkiyewna cephekin. Eger melî gel İran bidin diyarkirin vexte dixwazin me bikin hedefê Amerika. Ew propagandana bu wê tên pêşxistin. Va propagandana hiç alaqê xwe bi rastiya nînin, vana heqaretin, alîkî vaje ez dikenim, vana dibîzim ez dikenim. Belê berêzbayî bêguman pirs gelekên pirsên rojevê lê diyare dem jî ki berevdawiyê diçe em dixwazîn berêzbayî ki her pirsekî wî mabe, her axifnekî wî mabe li dawiyê bu temaşevanên nênartî bêje. Niha li başûr helbijartinik çê dibe. Qedexe propaganda. Niha helbijartina lazim e xizmetê gelê me başûr bike, xizmetê gelê me tevayî li beşêrîkê bike. Ew helbijartina bibe sebeba ki li başûr siyasetê da, civakê da, sistemê hikûmetê da demokratik bûn pêşkevî. Belê em jî ki gelek spasiyet dikeyin ku te mecal da wekû NRT seredana cenabê te bikin û vê hevdîtina taybet li ser pirsên germên Rojava Kurdistanê bawekî giştî ku tu bêj bikeyin. Belê temaşevanê nîja ev wiha lêbûyî hevdîtineke taybeta NRT bû digel birêz Cemîl Bayîk hevserokê Koma Civakên Kurdistan KCK heye bi hevgeşneke din her şad û bextewar bin bi xatirê we. Gelekî spas. Ez boz.